Serî de bi navê Fermandariya YPJ'ê, bi navê hemû jinan, bi navê hêza YPJ'ê ji vir ji Rojavayê Kurdistanê, ji dilê şoreşê, ji cihê pêşengtiyê, ji cihên destkeftî di serî de li beramberî tevahî şehîdan, li beramberî tevahî dayikên şehîdan me çawa roja yekê soz da ku em ê xwedî li vê welatî li vê axê derkevin, îro jî soza me ji dayik û bavê şehîdan re, ji hemû şehîdan re ew e ku em vê axê biparêzin. Elbet çawa niha em li vê derê di meşê de ne, li welatê Ewropa jî bi hezaran jin li ser piyan e di meşê de ne. Bi hezaran jin ji civaka mirovahî, ji civaka Kurd, ji tevahî pêkhateyên ku pişta xwe didin rûmetê, her kes bi yek dengî, bi dengê ku em bi YPJ'ê re ne bangawazî dikin û li beramberî wê disekinin. Elbet îro meşa ku li Ewropa jî çêdibe, yên ku li vir jî çêdibin ji bo me cihê rûmetê ne. Ne tenê rojek meş, ne tenê saetek meş, li beramberî bêhiqûqiyê, li beramberî newekheviyê, li beramberî hêza ku dixwaze hêzekî pêşeng tarî bike, li beramber tevahî hêza jinan. Eger îro em di tekoşînekî nû re rûberû ne, hemû jin, hemû zilam, hemû civak divê li beramber hişmendiya tunekirinê, hişmendiya newekheviyê, hişmendiya bêhiqûqiyê serê xwe netewînê. Ji bo wê di dîroka Sûriyê de ez dixwazim bal bikişînim ser vê. Dema destpêka avakirina Cumhuriyeta Sûriyê çêbû, hîn wê demê mafê jin yê xwendinê, yê îdarî heta yê di saziyan de mafê xwe bi dest xistibû. Ev ne tiştekî nû ye di Sûriyê de dibe. Berê jî hatî kirin û wê niha jî çêbibe. Heta di artêşa de jina Sûrî cihê xwe girtibû. Ji bo wê em vê dibêjin, parastina mafê jinan di destûra nû a Sûriyê de divê bê garantîkirin. Ev jî wê çi bibe? Wê bi tekoşîna jinan, wê bi tekoşîna civakê bibe. Me şoreşek di asta giştî dinyayê de bi berxwedanî û pêşengtiyê dest pê kir. Îro jî di Sûriya nû de eger destûr tê nîqaşkirin, eger perleman tê nîqaşkirin, eger pergala nû tê nîqaşkirin, dibe ku Sûrî û hikûmeta demkî hemû rengê pêkhateya bibînê û tiştê xuya dibe yanê perçe perçe jinan Ji sazî, ji îdara, ji hemû beşên vê pergalê tên dûrxistin û dixwazin vê bikin. Em vê yekê qebûl nakin. Ji bo wê em vê dibêjin, parastin û qebûlkirina YPJ'ê di artêşê de tê mana parastina jinan di hemû saziyên pergala nû a Sûriyê de, tê mana parastina çanda civakê. Tê mana parastina destkeftiya şoreşê. Tê mana destkeftî parastin û pêşiya xwe dîtin pêşerojekî nû avakirine. Neqebûlkirina YPJ, neqebûlkirina çanda kurdî, neqebûlkirina zimanê kurdî ye. Ji bo wê em bi gelê xwe bawer in. Em bi civaka xwe bawer in. Me rewabûna xwe ji civaka xwe, me pişta xwe daye civaka xwe. Em li cem vê civakê rewa ne. Eger civaka me rewabûna me qebûl dike, ev tê manê ku em di nav civaka xwe de û di nav. Ji ber wê di Sûriyê de niha gelek. Pêşketin, gelek nîqaş, gelek gavên ku tê avêtin hene. Lê gelek kêmahiyê ku em dibînin û rexne dikin jî. we, ji bo ku em xwedî li destkeftiyên şoreşê derkevin, ji bo ku em xwedî li xwînê şehîdê xwe derkevin, em ê vê axê bernedin. Em fermî bibin, em fermî nabin. Em parazvina, parazvanê vê gelî ne, em parazvanê vê civakê ne. Em bangawazê û dengê xwe digihînin hemû jinan. Me di vê pêvajoyê de dît çawa ku di civakekê de ji bo însanekî nikare bê nan û av jiyan bike, ji bo me jinan, ji bo civaka me bê parastin yek deqe jiyan li me heram e. Eger di Sûriyê de, di Rojhilata Navîn de, di Kurdistanê de, eger li wir hêzek û siyasetekî dagirkirinê hebe, tunekirinê hebe, pêdiviya hemû kesî ji heft salî heta 70 salî pêdiviya wî heye ku xwe biparêzê. Ji ber wê di dawî de dixwazim vê bêjim, ne tenê rojek, me 15 sal şoreşekî bi rê ve bir. Em xwedî li destkeftiyê xwe divê derkevin. Gelek zimanên şerê taybet yê ku dixwazin şoreşa me bi dawî bikin wekû her tişt û her tişt xelas bû ne bi vê rengî ye. Em dikevin pêvajoyekî nû. Ji bo wê divê em tekoşînekî nû bidin. Ji bo wê divê em bi îrade bin. Civaka me divê ji xwe û ji destkeftiyê xwe bawer bike. Em ji xwe bawer in. Ezmûn û tecrûbê me hene. Bi rastî ne tenê şoreşek, eger gelê me, eger civaka me xwe bi rêxistin bike, carekî din em dikarin hêza şoreşekî pir mezin çêbikin, ew ê jî bi pêşengtiya jinê bibe. Ji bo wê em weke YPJ carekî din soza vê didin ku em hêza parastina civak û jinan in. Garantîkirina mafê jinan di destûra nû de, garantîkirina parastina tevahî civakê ye. Ji hemû kesan re ez dibêm silav, bi xêrhatina we dikim.